Hecî Yûsif Umer Silêvaneyî, berniyase li devera Silêvaneya li qeza Sêmêlê. Zêdetir ji sîh sal e xizmeta kurdîniyê diket di nav rêzên Êketiya Nîştîmaniya Kurdistanê de. Hecî Yûsif genc bû, niha serê wî spî bûye di nava baregehên Êketiyê de. Lê ew dibêjît, Ez mandî nebûyme. Taban ji kevin de bine mala min. Hê zemanê Celaliyetiyê em layengirêt Êketê Niştîmanê Kurdistan bîn û me gelek nexweşî jî sera vê çendê dibirîn wekû layenger. Belê bi sala 91ê piştî serhildana 91ê bi fi'lî û bi rismî em ê diketîne di nav rêzêt Êketê Niştîmanî Kurdistan de. Ez bi rêka Yûnis Selîm Hacî ez bîme Êketî û biraderekê dî jî kil Sêmîlê Cim'a Kerîm. Taban eva ez bêjme te 91ê ew hatine def min, nidizanîn em binemala Celalî ne. Bes ji kevin de biraderekê heye dibêjinê Qaremane Şîne yê li Hewlêrê. Qaremane Şîne merûf e. Me wan peywendî di gelêk hebîn wek min gotî te em binemaleka Celalî ne. Pîroz e lo. Pîroz e. Cejna we pîroz e. Cejna we pîroz e. Cejna we pîroz e. Ev roka rojeka li me hemiya pîroz bitin. Borîna 45 sala ser damezrandina Êketî Niştîmanî Kurdistana ev roka û li kadir û endam û layengirêt Êketiyê pîroz dikim û li we jî pîroz e û çavê we maçî dikim. Sipas. Memnûn. Gelek memnûn. Gelek memnûn. Gelek memnûn. Ez ji xêzaneka karê me cotyarî ye. Taban me gelek nexweşî birin sera Êketî Niştîmanî Kurdistanê. Ji vê milmilana siyasî eva hey Herêma Kurdistanê. Yanî nexweşî û measatê gelek nexweş me birin. Wekû dibêjin şerek me dikir. Belê ta radeyekê meşiya em kar nav rêzê Êketî Niştîmanî Kurdistanê dikîn rêkekê û me karê cotyariyê jî dikir bo xudankirina xêzanê. Wekû bêjin tiveng di destekî de û nan di destê dî de ka em bişên xwe xudan kî. Piştî nemana şoreşa kurdî sala 75ê û ewa hatî kirinê bi serê me hatî ez hîngê pêşmerge bîm ev serê beşê Topxana Kurdistanê bîm li binê çiyayê Hesen Begê li gundê Bêşê demê xeberê nemana şoreşê ew muamera li şoreşê hatî kirinê şoreşa me ya kurdî bo me yanî sedmeyek çêbî me bawer jî nekir gotî hema her kesek bi keyfa xwe ye yê divêt xwe teslîmî hikûmetê bikit yê divêt biçite Eyranê yanî me çu emel nema em ez êk ji wan bîm em hatin me xwe teslîmî hikûmetê kir eyalê me li vêrê bî em li wêre he pêşmerge bîn em li dûf eyalê xwe hatin yanî wê salê sala 74ê teban babê min jî şehîd bibî û ez li wêre he jî pêşmerge bîm ez hawara eyalê xwe hatim em malê me li van geliya bîn em li çiyayê bîn me peywendî bi şoreşê vekiribî em hatin em çûn me xwe teslîmî hikûmeta Iraqê kir û teban piştî hingê bi çend heyveka ev mesela êketiyê û îlan kir ku Êketî Niştîmanî Kurdistan wekû emelek carek dî bû me çêbî guhê me êxbara bî mustemir ku Êketî Niştîmanî Kurdistanê êkî şeş 75ê damezraw yanî xwîn carek dî bi leşê me de hat ruhek hate ser leşê me ya Kurdîniyê keyfa me hat me got carek dî îşala agirê şoreşa ya nû ya Kurdistanê helbîve. Ev roka rojeka pîroz e li me hemiya damezrandina Êketî Niştimanî Kurdistane piştî borîna 45 sala pîroz bit li kes û karêt şehîda, pîroz bit li pêşmergêt dêrîn, pîroz bit li rêxistinêt dêrîn, pîroz bit li van camêra eve jik dêrînêt Êketî Niştîmanî Kurdistanê ev ê li vê jorê rûniştîne xwarê. Dêrînêt Êketî Niştîmanî Kurdistanê ev camêrê te înşallah dê serkeftî bin di xizmeta xwe de. Spas ya Reb. Spas. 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 Yên paş. Pîroz e. Cejna te pîroz e. Pîroz e. Cejna we pîroz e. Pîroz bit we. Pîroz bit. Pîroz bit. Wextê şoreşa nûya êketiyê êkî şeş 75ê guhê me hemiya lê bî û me zanî ya damezray hîngê yanî ihtimala me neşiya peywendiya pê ve bikin hîngê wext mefrezê Êketî Niştîmanî Kurdistan li van dera kêm bîn piştî hîngê bi hendeka meşiya îtîsalê jî bikîn meşiya îtîsalê bikîn bes em wekû fi'lî negehiştînê. Navê Êketî Niştîmanî Kurdistan heker tu şirovekê yanî hema navê wê bi xwe yê cewaba xwe ditin Êketî Niştîmanî Kurdistan yanî rastî rastî em berê nav rêzê Partî Demokratî Kurdistan de bîn wextê em hatîn nav rêzê Êketî Niştîmanî Kurdistan de me ferqiyek dît me azadiyek dît em fêrî gele tiştê dî bîn. Yanî wekû nûbînekê li me hate. Yanî em ji cihekê hatine cihekê nû me azadî zanî, me zanî kurdatî çawa ne, me zanî rexne çi ye, em çawa rexnê li xelkê bigirîn, em çawa kurdatiyê bikîn. Yanî ew jî hingê modelek bî. Teban modelê zemanê em nav partî de modelekê şoreşê bî û em hatin nav Êketî Niştîmanî Kurdistan de modelekê nû yê şoreşê bî. Demê em bîne êketî û em ketên nav rêzêt êketiyê de yanî keyfa eyalê me bi me hat, ha vê gavê eyalê min fexr û şanaziyê bi min dibin, gelek cara dibêjin bab tu tacekê li ser serê me û binemala me wekû êketiyek û diyar li nav mentaqê de, taban bi dilsoziyê em êketî ne, em êketiyê ku em kar dikîn bo êketiyê ew ji dergeheke ji dergehê di xizmetkirina xelkê Kurdistanê me divêt em xizmeta xelkê Kurdistanê bikîn. Cejna hewa pîroz e. Eva dêrînê tê ketin Niştîmanê Kurdistanê li vêrê. Li we pîroz e. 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 Eva mamostayê me yê dêrîn e. Evroke borîna 45 sal e ser damezrandina Yeketî Niştîmanî Kurdistanê me hemiya pîroz bit. Ez evroke fexr û şanazî ve ez vî mamê ji li vêrê dibînim. Eva mamostayê me ye li vêrê. Yeketîbûn bi reya min şeref e. Êketîbûn anku azadî. Êketîbûn anku seqafet û rewşenbîrî û heta dumayê hindî tu bêjî, xelkê rewşenbîr gelekî qesta êketiyê dikit û gelekê di nav êketiyê jî de. Taban ez şêm bêjime te êketiyê ya şiyayî balansekê peyda kitin li Herêma Kurdistanê. Yanî heger êketî niştîmanî Kurdistan li gel van layenêti siyasî nebûaya ehtimala wez'ê Herêma Kurdistanê da ber xirabî veçit. Me pê baş e û daxwazê jî dikim Kadirê me yê Êketî Niştîmanî Kurdistan li vêrê hemî xizmeta xelkê bikin êk, serkirdatî de'ma Behdînan bikit çiko Behdînan gelek ya cihê wê nexweş e. Jîngeha wê bo êketî bînê zor ya nexweş e, vê de'meka taybet bo Behdînan bête kirinê û ez bawer im di ête kirinê jî wekû ew pêre û programê me jî de ye hey Û min pê baş e gencêt me tifaq bin. Gencêt me bibine hêvênê tifaqê di nav xwe de û ji dervey xwe jik, di gel layênê dî jik. Tifaq gelek muhim e bo me wekû êketî û tifaq gelek muhim e wekû em êketî di gel layênê dî bo parastina ev destkeftê me bi xwînê û rondka înayin diviya em van parêzin bi tifaqê. Wesiyeta me ew e bibine hêvênê tifaqa miletê Kurd. Wesiyeta me ew e mitewazi bin Xwe dûrî gendeliyê bigirin, xizmeta xelkê bikin. Xizmet, xizmet, xizmet. Êketî Niştîmanî Kurdistan ya hatî damezrandin bo xizmetkirina xelkê Kurdistanê û ez dilniya me ji ev gencêt me ev ê di vê gavê di şolî de û kar dikin dê xizmeteka baş kin û em her tewsiya lê dikin dibêjinê êmane tuhîn û tifaq û bibine hêvênê tifaqê digel van layenê diyê di siyasî yê di gorepana xebata siyasî di Herêma Kurdistanê. Pîrozbahiyê li kesûkarê şehîda dikîn, pîrozbahiyê li pêşmerga dikîn, pîrozbahiyê kadir û endamê Têketê Niştîmanî Kurdistan dikîn her çar parçê di Kurdistanê. Vêca ya mesûlê melbendê Behdînan bîne sê pîrozbahî, carekê ya sê hatine pîrozbahiya wî û cara eva dî jî du pîrozbahiyê dî jî dê dime vê pîrozbahiya Êketî şeş, Êketê Niştîmanî Kurdistan lê êkî şeş û pîrozbahiya wî destkarbûn wekû mesûlê melbendê Behdînan em hemû jî dê piştevanê di vî zelamê bîn û bo serkeftina Êketê Niştîmanî Kurdistan û serkeftina Kak Arasî wekû mesûlê Behdînan serkeftina me hemiya ye û serkeftî bûn û pîroz e li me hemiya û çavê we hemiya me. Spas spas Korona ye Korona ye ve bo hemiya Korona ye Korona ye. Baş e qat rawe.